الآن في القاعدة الروسية الموجودة في سوريا. Di kurte vîdyoyekî de li ser alavên ragihandinê hat xuyakirin ku hevpeymanê PYD û Şêxê Hoza Şemera, Hemîdî Deham li bingeha Hemîmîm ya Rûsî ragihand ku ew ê bibe hevalbendê nû ji rejîma Esed û Rûsya re û bang ji hozên din jî dike ji bo heman biryarê bistînin. شعب روسيا ورئيس روسيا وللقوات المسلحة الروسية لموقفها من بلدنا ونأمل. Li gorî ku jêderna taybet ji malpera Basnews re ragihandin ku berê demekê Hemîdî Deham seredana berpirsên Dîmeşq jî kir ji bo avakirina hevpeymanîk nû di nav rejîma Sûriyê û Hemêdî Deham de. Heman jêderê yê ku nexwestiye navê wî were eşkerekirin, got Hemêdî bi teniya xwe seredana Şamê dike bê ku tu hemahengiyê li gel hevpeymanên xwe PYD bike. Jêderê amaje bi wê yekê kir ku di vê dawiyê de Hemîdî Deham seredana Bexdadê jî kir û li gel fermandeyê Heşdi Şe'bî Falih El-Feyad behsa hevpeymaniyek nû kir ku cihê PYD bigirin piştî ku xwe ji wan bide alî û ew yek tê wê wateyê ku nakokî di navbera HSD û hêzên Senadî de heye û tê pêşniyarkirin ku nakokiyê wan li ser mûçe û alan e. Jêderê eşkere kir ku HSD sê merc li pêş cerba danîn, yek jê wê HSD mûçeyên ji hêzên Senadîd li ser wan belav bikin pê ku radest bikin ji cerba re, du, hêzên Senadîd rajin alaya HSD, sê, çekdarên Senadîd di bin emrê serkirdayetiya çekdarên QSD de bin, lê cerba bi wan merca qebûl nekir. Heman jêderê serbar kir ku piştî biryara Serokê Amerîka bi vekişana hêzên xwe ji Sûriyê, Şêx Hemîdî han da ji bo seredanekî nehênî ji berpirsên yên li parêzgeha Dîmeşqê re bike, ji bo behsa avakirina hevpeymaniyek nû bi rejîma Sûriyê re bike.